خوش گهدار و تماشاوانین هیجاد برنامه روژوا ایرو دل گلوه کاربدان اندستانی شهرداری نوان دیاربکر و مردین باکوری کردستان ددومن نشته جهین بان باشارین مزن این باکوری کردستان دوی باوریه دنکو نداد پروریک اشکره برانبری اراده آوان هاتیه کرن جال یک دن و گنگشه آوی تکرن استن کرنا خباتین سیویل دموکراتین کرد دکارن چه انجام نینیج پروسیا دموکراسی باکوری کردستانی و ترکیه رژی بینن اگر این درخستنا جکار شهردارین باکوری کردستانی چینه آرمانجا دستلاتا ترکیه جوی پینگاوی چیه باندورا راستیا کرد لحرمی چی کارگریه لپرسا کرد لباکوری کردستانی و ترکیه دکه کرگلین وان مجارین گرنگ این روژه با باکوری کردستانی هم دیلگل میوانین برنامه ایروین روژه سروکه گشتی پارتیا کردستانی پا کرد ابراهیم خلیل باران جی استودیا میا ناوندی و اکادمیسین وهاب جوشکون استودیا میا دیاربکر بگرن دستو بنرخینن هم درباسی دیاربکر دبن سلافکک وهاب پیوندی سیاست و حقوق دراستیا ترکیه ده چیه برز جوشکون براستی کیک جمال وی گاوا حکومت شاشیتی کی مزن نبود yani beri hilbijartini Erdoğan çen cara daxuyani da go eğer namzeti HDP hilbijartini kazanç bikin em vekberi 4 sal 5 sal ya 6 sal em ben davan nasekinin بلز به عجله امی دست لسر دستل لشهرداری بکن امی وان جوازیفه دور به بخستن شبوی لورا شاشتی کی مزن تونی لبلی پشتی هلبجارتنی yani پشتی 31 adare o 23 Haziran'ı bendamani ki hebuduna vera Türkiye'de siyasette Türkiye'de de gotun belki hükümet evi vi pozisyonanı evi jünüh de binirxini o goravi siyasetteki nüh evi bixeber xo fakat anka emdibinin vi siyaset haberi berdavamdık. Ez baverdikim hükümet be her tişte dü Armancavi heyi Armancayı ki hesabı hilbijartini heremi HDP'de persi via gelek zelale ez baverdikim. Yani hem li heremi hem ji li Rojavayı Türkiye bacaremezin hükümet vendakır vi vendakırı bir nevi vendakırını de rola HDP dibini o se hep şaredari HDP desteği HDP destini gora hoji hesap ekidi persi via Armanca yekemi Armanca düdüji ev ki hükümet beri her tişti kayyuma be siyasete hizmeti duhust meşrubu ki goravan Çiroki hükümeti hebu goravi Çiroki şaredari HDP hizmet ne da milleti lebelevan kayyuma hat ketin ser vazife o 24 saat şugulin xajji van kabul kır siyasete van kabul kır lebele dehedi bijartın edemedit ki vi Çiroki tekçu vi Çiroki rast ne bu pişti vişi seroki helbijarte dema kayyumade kijan kar hati çekirin, kijan ihale hati çekirin, kijan karada israf edildi, kijan karada neleriti hey vana giştik ifşa kirin, vana giştik anin berçavi milleti viyaji hem siyasete kayyuma hem de siyasete hükümeti gellekir tengasi kimmezin ez baverdikim dest dayına van şeradariya viyaji gredayı yani nahvazın vi dema kayyuma به تمامی زلال به وی دمی دکی جان کار و باریوان هیوانا به تمامی درکیون هولی ویاجی ناخواستن جبوی آنکا دست کرن لولی yani هم وی گاویج عالی siyaseti o عالی demokrasiya Türkiye evi çi bini bipirsin her du عالی jem karın pejin ki gaveki gelek hateriyi hem standart demokrasi gelek davidi be o hem ji pıskereka Kürt daha dike Kur'an'ı daha zede dike. Brez coşkun düve çerçevede dixwazim jwe bepirsim. Hukuk çend azade li Türkiye nuha hilbijartin li Türkiye çedibin 31 adari 1 Nisanê derdikeve ku
پارێزگارê Diyarbekirê nameyek ji Wezareta Navxweyî re şandiye ku qeyyûm li ser şaredariya Diyarbekirê bêdayîn berê ku encamên hilbijartinan eşkere bibin. Îro hat ragihandin ku ji aliyê Mêrdînê ve jî daxwaz parêzgarê Mêrdînê ji Wezîrê Navxweyî kiriye ku qeyyûm deynê. Gelo desthilat di vê helwesta xwe de ne destwerdانeke hiqûqî dike Birêz Coşkun? Yani de mevzuata Türkiye'de hun mezhebikin bir derfeti heye. Yani hem kanuni bingehin de hala 127'de hem ji kanuna şaredariye de hala 45'de jibo Wezaretiye Navxweyî raye dedi ki evkarın vakta der hakkı serokê şaredara lekolin ki ya ji doski hevi karı dest li ser şaredariye bide. Lebeli beri yani beri 15 Temmuzê berê hewla darbeya leşkerî war pozisyonekî bû. Wexta eger serokekî ji wazîfe bihata dûrxistin, wî çaxê meclîsa şaredarî top dibû, ew ji nava xwe de serokekî nû derdixistolê lêbelê piştî 15 Temmuzê viya digişkirin gotin eger serokekî bi iltisaka terorê ji wazîfe bêdûrxistin wî çaxê Wezareta Navxweyî karı resen serokekî ya jî qayyûmekî tayin bike. Anka hem parêzgahê Diyarbekir hem jî parêzgahê Mêrdîn viya zanin yani vî derfetê zanin ji bo wî hîna yekî Nîsanê de hîna encam tam belî nebûyî name dişînin dibên van kesa bi terorê girêdariya wan heyî iltisaka wan bi terorê heyî ji bo wî gerek vana ji wazîfe bê dûrxistin. Anka viya biryarekî hikûmetê biryara hikûmetê muhakkak evi der hakkı de dozeki ve bi fakat vi rewşe vi doze bi hukuki bimeşi gerek zahmeti gerek mereviya beşin. Spas kek wahab em dê vegerin gelte em têne stüdyoyê. Kek İbrahim tu bixêr hatî. Tabii spaslarım kerem. Kek İbrahim bixêrî niha di cîhana Kurd de ev bû yer zêdetê gengeşekirin. Rojava sereke bi taybetî li Bakurê Kurdistanê ye. Kurd vê pirsêş ji xwe dikin. Danîna qeyyûman, êrîşbariya nedat perwerane. Armancê wê her Kurdin, çima her Kurd dibine armanca yekem, xwendina te ji wê re çi ye? Yani bi sedî sed meriv dikare bibêje ku ew karekî xerab û şaş e. Bêhukûqî û biryarekî siyasî ya Tirkiye. Lê li gorî me li hember şaşiya dewleta Türkan بێعدالەتیە دەولەتە تورکان سیاسەتە کووردا jî gelek zayîf e û ew jî îro tiştê di dilê Kurdan da tiştên Kurd bê hewcedarî lê hene li gorî wî siyasetekê nakin. Belê rewşa Kurda îro li Tirkiye gelek xerab bûye. Bakurê Kurdistanê wek qayyûm danîne ser belediya û kesên ku li belediya xwedî derdikevin jî Türkiye li wan zilmê dike. Di nav kolanan da, di nav sûkan da êrişî wan dike bi tomayan, bi panzêran, bi copên polîsan. Gelek rewşa Kurda dema meriv ji derva binê re an ji Kurdistanê binê re gelek xerab e. Lê ez dibêjim ku siyaseta Kurda werk xetimî ku em vê belayê dikişînin serê xwe. Çareserî çi ye kek? Deh mehberê dîsa melvê stüdyoyê programek çêkiribû wê demê jî min ji we re got ku ew ê sedî sed qeyyûm were ser belediyeyan. Ji ber Recep Tayyip Erdoğan wek serokê dewleta Tirka got ku eger dîsa ev kar bibe em ê qeyyûman deynin ser. Lê HDP ji bo vê te hazirî te amadeyî nekir. Kesên ku derheqê wan da da'wa devam dikin. Doz vebûne. Heq an neheq. Ew suçdarkirina û tohmetkirina derheqê wan da wek endam û rêvebirên rêxistinên îlegal da'wa hatine vekirin. Ji ber wê jî îro
بوی سایقی رادبن ل بلدیه این کردا اوین کو به بجارتنی دستخوا خستنی قایو مانداتینن سروی پشتی وی HDP سیاستا دکه نه لگوری شرط و مرجین هاتی سری وانه مثلا سدی سد سروکو ریوبرین HDP دبیجن کو ام سینه ملت ناکن یعنی و ناگرن ج سیاستی و ناکشین ج مجلسی و ناکشین لی او دکارن بله باشه لازمه سیاست ریا سیاستی ریا دموکراسی هرتم وکری وره هشتن و ملت شدت دور بکوه و بره کی سیویلی افکار وره چاره سر کرن مثلا HDP دکاره ج خباتن مجلسا گشتی وکشه اگر ترک نکن جی مجلسا ترکا لی دکارن ج خباتان وکشین اما اوی ناکن دخوازن که هرتم گل لدیار بکره مردینه لباجار کردستان وانه را بسرخوا و او هزین دولتا ترکیه ظالمانه لهمبر هفورن باشه که ابراهیم نه گر HDP جالی خواه سیاستکی غلط سیاستکی ام بیجنل گورا راستیه بری و ببین آلترناتیوا وی چه یعنی آلترناتیو که کوم مروف هستین خواه reaksiyonên xwe bi awayekî baştir organizetir çawa Bakurê Kurdistanê û Tirkiye dikarî bêne ziman. Devleta Tirkiye hertim ava çel sala dixwaze ku Kurda mecburî xeleka şiddetê bike. Wan kaşî nav şiddetê bike û siyaseta wan û telebên wanê meşru heq û huquqa wan ji ber çavê xwe rake. Ji ber vê jî lazim e siyaseta Kurd zanibe ku ev feqa şiddetê ne li gorî me ne di berjewandiyên Kurdan de ne. Lazim e evê em ji ber xwe rakin. Ya dû siyaseteka netewî me lazim e. Mesela HDP wek partiyekê dema hawarê bangî Kurda dike. Lê dema diçe sawarê ew bi tenê diçe. An çepkirên Tirkan didin serê xwe. Qayyum hatin sê bajarên mezin û diyar ku ew ê çend bajarên din jî an bajarokên din jî qayyum werin danên ser. Ji bo vê sezayî temellî wek serokê HDP axaftinek kir 16 cara got wetanê hevbeş, ortak wetan. Yani em û Türk ev welata welatê me teve. Yani siyaseta jorî HDP û ya tabanê ne yeke hev nagre. Ji ber wê divir de problemek heye. Lazim e ev problem were çareser kirin. Lê Kurd bi tevahî ev tiştên ku dibe neheqiyeke, bêhuquqiyeke ew li gorî yasa û huquqa Tirkiye jî nerast e. Ew li gorî yasaya wan jî nerast e. Ji ber vê pêşniyara me hewe ku lazim e siyaseteka netewî, siyaseteka berjewendiyên Kurda were tayin kirin. Yek lazim e em ji şiddetê dûr bikevin. Ya dû Türkiye tüm dixwaze ku ji Kurda ra wek algiyekê deyne ku êdî ewan derfetên siyasetkirinê ji holê rabûye. Lê ne wisa ye. Çi bibe jî lazim e Kurd dev ji siyasetê bernedin. Lazim e siyaseteka rast bikin. Mesela îro mesela qayyûma li Bakurê Kurdistanê anîn astekî ku qayyûm ton nîvek beqleva û qedeyî fixariye. Eva ne siyaset e. Bi vê jî em nikarin bigehînin derekê. Belkî di nav milletan ji bo tepkiyê, ji bo bertekan bibe tiştekî lê ev bixwe serê xwe ne siyaset e. Lazim e siyasetmedarên Kurd, lazim e siyaseta Kurda bi aqîlane ji vê re karibe çareseriyekê bibîne. Milê spas kek İbrahim em dê vegerin em derbasî Diyarbekirê dibin. Kek wiha bi niha di raya giştî de tê şopandin. Hêzên nijadperestên tir piştî vê bûye. Piştî vê kiryarê dibin yek platform, dibin yek dest. Pîrozbahiyên got digihine Wezîrê Navxweyî Tirkiyeyê berî berpirsyarê AK Partî, birêveberê AK Partî dibê MHP, dibê Doğu Perinçek. Gelo ev aktivîteya platforma nijadperest. Ku li cîhana demokratîk tu zanî nijadperestî bi xwe qedeğe. Li Tirkiye gava ku vê hêzê werdigirin çi bandora wê li proseya
دموکراسی لی ترکیه بخواه هیا تایبت جی گریدایی پرسا کیک جمال از وی پرسه گله گرینگ دبینم از خواستم به وی پرسه جی د سیاست ترکیه د دستلاتداری معنوی چی ویاجی بینم زمان ایرو گله شروعه تکرن د وی شروعه ده اردوغان وک دستلاتداری کی یک mutlak tediditin o siyaseti goravi te tanzim kırın az baver dikin via xatereki mezene Türkiye'de anka be vakta bunu dimenimize bikin teni destlatariye Erdoğan'ı fakat az baver dikin Türkiye yaş az da fikrimle Türkiye iktidarı ki be perçe heyi yani devi nav iktidarı de seçer hep grup henin her grupçu duhazın kendi siyasete xo bimeşinin de nav vi iktidarı da vek ve got Necat Perest jihenin devleta kur, nunere devleta kur jihenin gelek kesi Kemalist jihenin vana her kez duhazı siyaseta xo bimeşinin. Vek ve got vakta bir yara kayyum deklare bu hat ifade kirin beri berpirsiyare AK Parti acı beri berpirsiyare iktidarı MHP o Doğu Perinçek xudi livi bir yare derketin hatta Doğu Perinçek got via gaveki başı fakat via qimnakı gerek HDP be kapat kirinci yani HDP be kapat kirinci jibovan vi bir yar gelek evkeki gaveki mezini siyaset avan reji kadeki mezin ve dikir vi evki vi iktidar ile Türkiye çava bandordu ki siyaseta Türkiye çava bandordu ki ez babardikim dü kadede gelek aslındaki mezin derdik yek bir tamami Türkiye ji demokrasiye durdu yani seçer sağda siyasetteki tenisser vi fikri vakta demeşi hem iro dibinin hem standart hukuki gelek kemketinin hem Türkiye demokrasi durdukun via gerek embedin ahliki ali dinleyici perskireka Kürt daha ji Kürt ve van kesa perskireka Kürt be diyalogu ya ji be müzakere çareser kırnavi nafikrin bir tamami ser şer ser pevçun duhazın via vi siyaseti bir meşinin jibovi hem demokrasiya Türkiye gelek dike ve astegeki mezin o hem ji perskeka Kürt daha ji Kürt be بله سپاس که که هفت ام تین استودیوی دیسه که براهیم bir raya kıtdı raya gişti de heye ku ev bu yere golü Türkiye ru dedin griday bu ne ke ve ser rastiya Kürt ku de heremi de u cihanı de te jiyandın jiya pozisyona Kürt ya ku de heremi de hi ne başure Kürdistan'ı Rojava'yı Kürdistan'ı Rojava'yı Kürdistan'ı xudi bandorek li ser sekna devleta Türkiye de silata Türkiye giridayı persa Kürt li Bakurê Kurdistanê jî heta ji bo vêyekê numuneya Kerkûkê di dawiya sala 1905 de têdayên ku Türkiye vê demê pêncî welatparêzên Kurd girtin û xwestin wan edam bike yani ew dem jî wekî nimune tê destnîşandin nirxandina te dixwazim. Yani lazım li ser gotina kek wahab jî di tişta bibêjim. Diyare ku li Türkiye iktidar tê guherîn. Ne tenê iktidara Recep Tayyip Erdoğan, iktidara ku heta îro nêzî 20 sala hatî damezrandin Türkiye wek partiyekî liberal wek partiyekî ku dixwaze hinek pirsgirêkan çareser bike ew iktidar tê guherîn. Piştî kudeteya ew darbeya li Türkiye bûyî jî Recep Tayyip Erdoğan تخویا کو او گهوری از نه باورم کو حتی سال که جی باجو لازم سیاست کرد زانه بکو او روش حتی 4 ساله دوام ناکه اوی هرن هل بجارتنه کی پیش وقت جبو وجی رجب طیب اردوغان دخوازن نافبر خو او نجات پرستین ترک باش بگره جبر وجی از باورم لباکوری کردستانه اوی شدت کا هزی دتر وره جبو نامزدین کردان جبو بلدیین کردا جبو نونرین کردا تمثیلکارین کردا سیاست کردا
ez bawerim royên nebaş li pêş me ne. Ev ê lazim em bîr nekin. Ya du di herêmê de Kurd êdî 5 milyon nüfusê wan hene. Kes tu dewlet ti hêz nikare li pêşiya hebûn û sosyolojiya vî milletî bisekine. Li Başûrê Kurdistanê îro milletê me rewşa wî gelek baş e. Belkî piştî referandumê û yera Kerkûkê hinek tiştên xerab jî bûn, demoralîze bûn. Lê lazim em zanibin ku pêşeroj ya me. Li Rojavayê Kurdistanê îro belê dîsa gefên Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê hene. Lê diyar e ku Amerîka sekineke gelek baş ji terefî Kurda raberî Tirkiye kir û Tirkiye îro mecbûr ma ku rojeva xwe biguhore û mesela dagirkirinê mesela ketina Rojavayê Kurdistanê ji holê rakir. Dîsa li aliyê me Bakur belkî wiha dewam bike jî ihtimala operasyona Îranê jî tê gotin. Eva jî lazim e ji bo me Kurda milletê Kurd bibe ewekî yani hêviyekî mezin. Em lazim e li gorî vê siyaseteke hevbeş, siyaseteka aqîlane, siyaseteka çarenûsa karibe çarenûsa meseleya Kurdistanê, meseleya Kurda hilgire ser milê xwe ava bikin. Diyar e rewşa navnetewî, rewşa herêma Rojhilata Navîn, rewşa Kurdistanê bi awayekî dikele operasyonên nû dibin, yên eskerî dibin, yên siyasî dibin. Lê wek ez dibînim kêmasiya me Kurdan heye lazim e em hinkî dengê xwe, siyaseta xwe bilind bikin. Belê, spas İbrahim. Kek wiha diraya giştiya Kurd yani helwestekî wisa heye ku opozisyona Tirkiye ya sereke jî û CHP nav de ye di vê babetê de bi taybetî jî girîdayî êrişê beramberî Kurd yani beramberî çanda Kurd, zimanê Kurd, qeyûmên gotiyê dest nîşan kirin pirsa Kurd, mafnasîna Kurdan de rolekî pir pasîv dilêze, rolekî pir lawaz heye nirxandina te dixwaz. Yani muhalefeta Türkiye در حق وی بریارا قیوم ده برتک آخون نشان دا یعنی هم CHP hem jî aktörê muhalefetê dinê gotin vî biryarê ne hukukî, vî biryarê siyasî o nayê kabul kirin. Fakat Kemal Kılıçdaroğlu dawiyê jî daxuyanîkî da got ji bo vî biryarê em naxwazin xelk derkevin kolana, xelk derkevin kuça bira polîs û xelk berhevdû neyên hemberî hevdû nesekinin. Em viya naxwazin got viya jî gelek ji alî siyaseta Kurd jî bertek kişand. Ez wer dibînim yani siyaseta muhalefet ez wer dibînim. Ew bilhassa Kemal Kılıçdaroğlu li alîkî dixwaze vî bloka muhalefetê muhafaza bike. Yani li vir sê-çar hep partî heyî, CHP heyî, İYİ Parti heyî, Saadet Partisi heyî, HDP heyî. Van çar hep partiya siyaseta van jî evdû cudayî, tabanê wan jî evdû cudayî, daxwazê wan jî evdû cudayî. Ji bo yekbûna wan gelek zehmeti ew berê her tiştî CHP û muhalefeta Türkiye dixwaze viya muhafaza bike, vî yekbûnê berdewam bike. Li alî dinê jî dîsa CHP naxwazin navbera xwe û raya kesê ray dide iktidarê navbera xwe naxwaze vekir. Yani li raya jî dixwaze bira dengekî hebe yeksanekî hebe. Ji bo wî berteka wan wek ê Kurda dixwaze xurt nabe. Ji bo wî jî protesto dikin ya jî lê rexne dikin fakat siyaset wer dimeşînim. Ama ez wer difikirim îro tenê ne tabanê muhalefetê, tenê ne tabanê HDP, îro ez bawer dikim tabanê AK Partiye jî yani ê raya xwe de AK Partiye jî gelek kes nav wan de hene ki ew zanin vî biryara qeyûma ne biryarekî hukukî.
ev zanin vî biryara kayyuma ne biryarekî meşruî viya jî gerek mere bînî ziman. Yani vakta dema hendeka de vî kayyum vakta kayyum tayin kirin vî çaxê nav gel de kabulkirina wî daha zêde bû. Yani hem nav gelê Kurda hem jî nav gelê Türka raya giştî de kabulkirina wî daha zêde bû. Fakat îro wer zelalekî bê hukukî û bê meşruiyetî wer zelalekî kabulkirina vî biryarê ne ji alî muhalefetê muhalefet jî vîya kabul nake. Ez bawer dikim raya xwe didin îktidarê gelek kesene diwandê jî ew jî vîya kabul nakin zanin vîya bê hukukî û bê meşruiyê. بله سپاس اکادمیسین وهاب جوشکون کو استودیو امی دیاربکر تلگلمه بوی سپاس ابراهیم خلیل باران سروک گشتی پاکرد و استودیو امی نابندی تلگلمه تماشاوان هجاب دی آوایی ام هاتن داویا برنامه ایرو یا روزه حتی برنامه یک دنا روزه